پشتی روژکê ji sivikbûna şer û pevçûnan di navbera hêzên Kurdî û çekdarên terorîstên Daişê de îro vê sibê careke din şer û pevçûnên giran dest pê kirin. Li gorî çalakvanekî bajarê Kobanê ku îro piştî nîvro careke din şer û pevçûnên giran di navbera hêzên YPG bi piştevaniya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ji aliyekî û çekdarên terorîstên Daişê li aliyekî din li aliyê Rojhilatî Bajêr derketin. Wî çalakvanî bajarê Kobanê her wiha ji arkê re got şer li aliyê şarederiya Bajêr û heta hola azadî gerim bûne û hêzên Kurdan karîne li wan çeperan pêş ve biçin. Çalakvanê bajarê Kobanê her wiha ragihand ku terorîstên Daişê îro aliyê Rojavayê bajarê Kobanê topbaran kirine û dencam de tenê ziyanên maddî ketine. Ji aliyekî din ve fermandeyê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê General Abdilqehar Mecîd ragihand ku hêzên pêşmergeyên Kurdistanê wê li Kobanê bimînin heta rêxistina Daişê bişkînin û te kes kir ku rizgarkirina Bajêr nêzik e. Di daxuyaniyekê ji bo dezgehên medyayê Abdilqehar Mecîd got hêzên Kurdî serkeftinan bi dest dixin û wê proseya rizgarkirina tevahiya Kobanê dirêj neke û got em soz didin ku hêzên pêşmerge li Kobanê bimînin heta şikandina Daişê. Wî fermandeyê hêzên pêşmergeyê Kurdistanê her wiha got piştî şikestina mezin li Kobanê Daeş di rewşeke geleke xirab de ye û çekdaran ji derve tîne da ku şikestina xwe veşêre. Her wiha got jî wê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê vegere û hêzeke din were li şûna wan lê heta niha demê veguhertina wê nehatiye diyar kirin. Ji aliyekî din ve çavdêrgeha Sûrî ya mafê mirovan îro di daxuyaniyeke de ragihand ku hêzên Kurdî karîne şikestinê bigihînin Daişê û li aliyê çargoşeya Ewlehî ya Kobanê û li taxên bazara Elhal û li Rojhilat û başûrî meydana azadî pêş ve biçin. Çavdêrgeha Sûrî ya mafê mirovan her wiha ragihand ku dencama şer û pevçûnan de bihtir ji 18 çekdarên Daişê hatine kuştin û hejmareke kêm ji endamên YPG jiyana xwe ji dest dane. Hêjayê gotinê ye ku ev zêdetirî heftê rojan e çekdarên rêxistina terorîstiya Daişê êrişên xwe li ser herêma Kobanê dest pê kirine û ji wê demê ve şer û pevçûn li wê herêmê berdewam in.